Îbrahîm Heftaro rêveberê Komeleya Efrînê ji Qamişlo li gel min e. Kek Îbrahîm dema te xweş be û destê we jî sax be bi rastî we gelekî alîkariya xelkê me yê Efrînî kir ku li koçberiyê rojê nexweş derbas kirin. Dema ku ew vedigerine Efrînê min xwest vê bizanibim. Hûn rewşa wan dişopînin, naşopînin? Meselen koçberên ku vegeriyane Efrînê rewşa wan çi ye, çi ji wan re lazim e? Hîvar bi xêr, hîvar baş kekê Dilbixwîn. Xêrtir. Serçavê min. Ji te û temaşvanên Rûdaw re. Bi rastî em piştî gelê Efrîn, piştî Meclîsa Efrînê koçbera dawî bi karê xwe anî, berî her tiştî spasî ji bo wê meclîsê ku kanî ev çend sal li kanî xizmet bikira heya dawî ku kesekî Efrînî jî ma bi rê bikira Efrînê yanî di kar û xebatê de nesekiniya heyanî dihûnî ku beyanek derxist û xwe hel kir. Belê. Em berî giya spasiyê wan dikin li ser kar û xebatê wan. Bi rastî kesên ku vedigerin Efrînê we jî da xuyan kirin nêzî 11,000 malbetên Efrîn vegerîn. Bi rastî ku vedigerin em hinekî wek kombenda Efrîn hinekî gilû gazincê me hene bi rastî em li ser ekrana we jî bêjin. Belê. Bi rastî ekrana Rûdaw ekrana yanî ku dinya temaşe dike. Dawî ku ev peyman hat îmzekirin di navberê Qesedê de û hikûmeta Şamê de ev soz bi me re hat dayîn û me jî bi xwe di hinek civîn de em bi xwe jî hazir bûn. Soza ku me re dayîn ku gelê Efrîn vegerê vegerê mala xwe. Bi rastî a niha piranî bi sedê bi seda malbetên Efrîn vedigerin lê ema piranî malbeta bi deha malbet a niha li derve mane lê ema hinek erebên giş ji Dêrzûrê, ji Şamê, ji Hemê, ji Hemsê deverên din ê Sûriyê ji malê Efrînê dernakevin. Me wek kombenda Efrîn bi daha car me got em dixwazin gelê Sûriyê ne tenê gelê Efrîn gelê Sûriyê di giştî vegere malê xwe. Koçberiyê hêdî koçberî xelas bû. Ne tenê ji bo gelê Efrîn ji bo gelê Sûriyê giştî. Kek Îbrahîm çima dernakevin? Meselen ew kesên ku di malên xelkê Efrînê de ne sebeb çi ye dernakevin? Peran dixwazin? Cihek tune biçin lê bi cî bibin, sedema sereke ya derneketina wan çi ye? Yanî qismek qismek ji wana pera dixwazin. Bi rastî Efrînî neh sal in goçber in, piştî neh sala li pêşiyê deriyê mala xwe li Efrînê carek din bûye goçber. Bi rastî ev jî cihê rexnedayînê, cihê şermezariyê. Qismek pera dixwazin, qismek heya niha hev ketîbên Emşet û Hemzet û Siltan Mûrad gi gi rêveberiya Emn el Am li ser xwe heq nabînin. Yanî heya bi Emn el Am pir Efrînî bi me re têkiliyê dane, diçin cend mehkema Efrînê, rêvebera Efrîn ya Emn el Am gilî dikin, lê ema Emn el Am jî nikane wan re derbixînê, ji ber ku ev ketîbê ku hinek bi ser Tirka de mehsûb in heya niha di Efrînê de ne. Heya niha ji Efrînê dernakevin. Yanî ev Emşet in, Hemzet in, Siltan Murad in. Em bêvî ne hikûmeta Şamê bi cedî ser vê meselê bisekinî. A niha pirê Efrînî hene li derve mane, xaniyê wana heye, milkê wana heye lê ema ne bi dest wan dayê. Ev jî yanî tiştê pir zor û zehmetiyê niha ku em wek gelê Efrîn dikişînin heye. Piranî xelkê ku li derve mane, meselen ji ji koçberiyê vegeriyane Efrînê, piranî li ku derê bê cih mane, bê mal mane? Yanî niha piranî li merkeza Efrîn, merkezê navenda Efrîn mane û li Cindirêsê mayê û li Şiyê. Yanî deverê din jî hene wek Raco û Leşaran hinek malbetê biçûk biçûk hene lê ema piraniyê wan li Efrînê ne û li Cindirêsê ne û li Şiyê ne. Belê. Yanî ev jî yanî wisa yanî dibê ku ew jî derê mala xwe dibê ti hicetê wî nema. Carekê gotin ji bo îmtîhanat îmtîhan jî xelas bûn. Carekê gotin vê vê heya seriyê vê bisekinin em kê derkevin bila gel were ciyê xwe Ew muhlet jî xelas bû. Bi rastî a niha ti hicet bi dest wan de nemayî. Em carek din van rêveberiya Şamê, hikûmeta Helebê ge Efrîn, rêveberiya Efrîn dikin, divê ku bi ceddî li ser vê erkê xwe bisekinin. Piranî Efrînê, Efrînî naka ji Efrînê goçber dibin ji ber ku xaniyê wan nadin wan. Piranî Efrînî ya rast dibêjim. Ji Efrînê goçber dibin ji ber ku nikarin xaniyê xwe Ama bistînin. soz dabûn yanî meselen me gelek caran nûçe li ser wê çêkiribû tu behs dikî soz dabûn yanî çawa meselen vê vê germaya havînê de bi rastî ew kesên ku vegeriyane li ku derê dimînin yanî kesên ku Yani nikaribin li malên meselen temam dibêjin diçin malên mirovên xwe xizmên xwe dimînin ama eger cî tune be herin ku derê. Kekê Dilbixwîn, naka em wek gelê Sûriyê bi giştî di şer de bûn. Yanî tê çend êva li be cem xizmê xwe bimînê. Ma yanî mirovê te bi xwe goçber e. Zehmet e, Carek, heftak, mehek, du meh. Dibê ku însan jî tehemûlik însên heye piştî ewqasa êş û elem. Yanî soza ku ku dane me jî wisa bû ku hûnê veger nê veger mala xwe, a niha jî ji malê me dernakeve. Em bi hêvî ne yanî Yani xaseten herêma Efrîn. Yani emn el amê ku di Efrîn de bi erkê xwe rabê ew kesana ji malê Efrînê derkeve êdî hicet nema. Efrîn piştî neh sala goçberî li pîşiya derê mala xwe goçber e. Êdî hicetê wan nema. Ez dibêjim. Gelek spas mala te ava Îbrahîm Heftaro rêveberê Korbenda Efrînê ji Qamîşlo min re bûyî. Spas ji bo we jî û ji bo bêvîne her keskî goçber Sûrî vegerê. Gelek spas. Mala te ava.